Li gundewarê Şamê hîn çalakvanan ragihandin ku li bajarê Zebedanî bêtirî 20 leşkerê milîşeya Hizbullah di nava pevçûnan de hatin kuştin. Ji aliyekî din ve li derdora Seraya Zehra ya bajarê Zebedanî pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û di encamê de gelek ziyanên madî gihane hêzên rejîmê. Di heman demê de firokeyên rejîmê taxên bajêr bi 12 mûşekên germahî topbaran kirin û li gorî hîn jêderê meydanî ku di encamê de gelek malên welatiyan hatin wêrankirin. Hevdem li gundewarê Şamê li derdora bajarokê Bala şer di navbera ketîbeyên Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rû da û hate zanîn ku di encamê de 10 leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de li derdora fabrîkeyên sabûniyên taxa Cobar, Artêşa Azad xaleke hêzên rejîmê di operasyoneke taybet de teqand û li wir jî gelek ziyanên canî gihane leşkerên rejîmê. Ji aliyê xwe ve firokeyên rejîmê navçeya baxçeyên Bêcin bi du bermîlên teqîner armanc kirin, bê ku encamên wê werin naskirin. Li Helebê li derdora taxa Zehra şer niha di navbera Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê de berdewam e. Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihand ku hêzên wê avahiyeke leşkerên rejîmê di operasyonekê de teqandin û di encamê de bêtirî 30 leşker hatin kuştin. Di heman demê de topbarana firokeyên rejîmê jî li ser deverên ku ketine dest Artêşa Azad de nerawestiyaye. Hêzên rejîmê hewl didan ku navçeya Bihûz careke din kontrol bikin. Lê Artêşa Azad li dijî wan rabû û gelek ziyan gihandin wan.